11 roj in dewleta Tirk a qirker êrişeke nû ya berfireh li ser herêmê daye destpêkirin bi vê êrişa xwe de jî hema bêje her tişt daye li ber xwe. Dema ku em temaşe dikin hem çi li pêşiya xwe dibîne dixwaze bi derbekê de tune bike. Çavkaniya sereke ya ku metirsiya dewleta Tirk li herêmê ji bo xwe dibîne destpêkê weke pirsa sereke derdikeve pêş û em bêjin çi ye? Aramî û ewlehiya li herêmê ji ber çi ewqasî weke gefekê ji bo xwe dibîne? Piştî van êrişan xalên herî girîng û sereke yên derketine pêş jî pirseke din ya sereke ye. Li aliyekê êriş û dirûtî li aliyê din helwest û berxwedaniya gel. Ji xwe rêkxistinbûn û girîngiya parastinê ya careke din weke xalên herî sereke û bingehîn yên jiyanî derketiye pêş. Îro em ê van mijaran di bernameya xwe ya taybet de bi we bînerên hêja re û mêvanên xwe re em ê nîqaş bikin û parve bikin. Bernameya me ya taybet bi van mijarên taybet û mêvanekê me yê taybet dest pê dike. Belê careke din dema xweş be bînerên hêja weke ku me destpêkê anî ziman piştî êrişên qirker yên dagirkeriya dewleta Tirk êdî li herêmê jî tevgereke zêde heye ji pêncê cotmehê ve ev dewleta qirker bi awayeke hovane êrişê herêmê dike êrişên xwe hema her tişt daye li pêşiya xwe lê li hemberî vê yekê Rêveberiya Xweser ya Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê jî di nava tevgerê de ye bi lez û bez li aliyekê hem parastin û li aliyekê jî hewl dide Pêdiviyên serekiyên jiyanî pêk bêne. Ji bo vê yekê jî îro mêvanekî me yê taybet heye, Hesen Koçer, cîgirê Hevserokatiya Rêveberiya Xweser ya Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê bi me re amade ye. Em destpêkê dibêjin ji bo ku we demê xwe ji bo me veqetandiye û bûne mêvanê bernameya me ya taybet em spasiya we dikin birêz Hesen û pirsa me ya destpêkê jî bila hema her têkildarî vê yekê be, ji pêncê cotmehê ve êrişeke bê rawestan ya qirker ya dagirkeriya dewleta Tirkiyeyê heye. Weke Rêveberiya Xweser hem li aliyekî hûn pêdiviyên jiyanî yên welatiyan dabîn dikin û li aliyeke din jî hûn ketine nava alarmê hema bi kinasiyê ji be em bizanibin ku li nava Rêveberiya Xweser çi diqewime. Destpêkê dem baş ji bo we û temaşevanên we tevayî. Niha êrîşên Dewleta Tirkî ne nuh in. Destpêka Şoreşa Rojava ya Bakur Rojhilatê Sûriyê êrîşê xwe dewam in. Çi di aliyê şerê taybet de, çi di aliyê eskerî de, çi di aliyê qirkirinê de, di texîra demografî de, di her milî de ketiye nêv êrîşê pir mezin. Ê pêncê mehê dest bi êrîşekî kir, ev êrîş li ser pêwîstiyê jiyanê yê gel, ji kehrebe, av, sotemeniya gel êrîşî her derê kir. Belê. Heger tu gorî qanûnê bimeşe, heger ew qanûnê wa bi xwe danîne, gorî we qanûna bimeşin, sûcê şer in ye. Ev rastiyek e. Feqet ev êrîş hedefa wê qirkirina Kurdan e. Wicûda Kurda hedef digirin. Dixwaze Kurda qir bikin. Çand, dîrok, ser erd û bin erdê Kurdistanê qir bikin. Tiştekî nehêlin zakîra civakê ya Kurda tasfiye bikin. Ev rastî heye ji ber wê yekê qirkirin, şerê qirkirin. Hebûna Kurda hedef digirin. Çanda Kurda hedef digirin. Me di Efrînê de dît, me di Sirê Kanî de dît, çawa texîra demografî da çêkirin, çawa asarê wî wê wê derê hemiş xwe re birin, firotin, xira kirin. Yanî naxwaze zakîra civaka Kurd bimîne. Şerê îbadekirinê li ser Kurda tê meşandin. Ser giştî Kurdistanê şewitandin heye. Daristanê Kurda dişewitênin. Êrîş li ser Bakurê Kurdistanê, li ser Başûrê Kurdistanê 66 qaîdê xwe di Başûr de dane çêkirin. Îhtîlal kiriye yanî tiştekî li Kurda nehiştiye. Dixwazin Kurda di vê noqtê de qir bikin, dixwazin tasfiye bikin. Di aliyê wê yê bin heceta çi de? Bin heceta de em şerê irhabê dikin. Bin heceta ku çalakî li Enqera de çêbûye ji ber vê yekê em êrîşî li ser Bakur û Rojhilatê Sûrî dikin derewekî mezin e. Her kes wê dizane ku wextê êrîşî li ser Efrînê hat kirin kesî kesî di Enqera de êrîş nekiribû. Wextê êrîş li ser Serê Kaniyê hat kirin kesî di Enqera de Stenbolê de çalakî nekiribûn yanî. Ve ev hêcet in. Hêcetê êrîşkirinê ne. Dixwaze şer'iyeta xwe ya êrîşê bide nîşandan. Dixwaze bibêje em Kurda dikin. Mişkila dîtir çi ye? Ez lomê Tirka nakim. Türk dijmin e yani dewleta Türk dijmin e. Hikûmeta AKP dijmîntiyê dike. Bes loma min ya mezin û tiştê ez jê mero Kurd jê rehetsiz dibi çi ye? Tiştê ku Kurd jê rehetsiz dibi ev e. Ku yê başûr hene Kurd taybet Partiya Demokrata Kurdistanê derdkevin ser televîzyonê Kurda taxivin û axaftinê vala dikin. İşte sûc ew e ku êrîş ser Enqerê hatiye kirin şer'iyetê dide êrîşa Tirka. Ev bi zimanê me xebera me re dikin. Bi zimanê Kurda xebera ji Kurda re dikin. Dibêje sebeb Kurd in. Sebebê va êrîşê Tirka Kurd in. Nabêje dewleta Tirkî desthilatdar e, hukimdar e, zilimkar e, Kurda qir dike. Gereke bê şemezarkirin, yek partîkî Kurda derneket ortê û şemezarkirina vê tiştê nekir. Demek siyaseta wa jî ew jî destekê dide dewleta Tirkî ji bo ku Kurda qir bikin. Ji Kurda re lazim e gereke yekitiya xwe xurt bikin li hember va êrîşên hebûnê, wicûdê. Birêz Hesen. Wicûda Kurda hedef dê girtin, hebûna Kurda hedef dê girtin heger Kurd Belê. Birêz Hesen ez wê yekê niha dixwazim ji we pirs bikim. Niha we jî anî ziman ku ev ji destpêkê ve em bijîn ji destpêka şerê li Sûriyê û piştî ku baweke fermî dewleta Tirkiya qirker êdî dest bi dagirkirina xaka Sûriyê kir. Ji wê demê û heta niha her tim li dijî rêveberiya xweser êrişan pêk tîne. Berê hewl dida biriya qaş û kesên ku digotin opozisyonê lê êdî dît ku ev jî bi ser nakeve vê carê raste rast êrişan pêk tîne. Yek tişta ku ez dixwazim ji we pirs bikim ferqa vî êrişa dawî ya ku niha hîna jî dewam dike ji êrişên beriya xwe çi bû û ya duyemîn jî hûn dibêjin demografiya herêmê tê guhertin gelo ev demografiya herêmê ya ku tê guhertin tenê rêveberiya xweser dibîne ango aliyên din jî dibîne lê ji ber berjewendiyên ku heye xwe bêdeng dikin. Ev êrîş vekiriye yani ev êrîşekî rastî jî êrîşekî qirkirinê min destpêkê jî got. Yani dixwaze koka Kurda biqelên. Êrîş li ser Ereba jî tê kirin esasen. Civaka Ereb jî hedef tê girtin. Ne tenê Kurd. Mesela tiştê ku li Dêrezorê çêbûna heger mero şîrove bike ji bo şerekî di orta Kurd û Ereba da derxin. Ji bo sed sal dinê şerekî di orta Kurd û Ereba da derxin. Dest bi hewldana kirin ku bi navê Cêş el Eşair artêşa Eşaira eşîra Qesada jî Kurd in hatine wê dirê Eşair qebûl nakin şerê Qesada dikin. Dixwastin bêxin di çerçevekî çawa da ku Kurd û Ereb şerê hevdû dikin. Ê me dît ku di vê hemlê de ew dîfa el wetenî ji parastina netewî dîfa el wetenî hinek çetên nîzama Sûrî ne ji Şamê hatibûn hinek ji wan ji Hemsê hatibûn hatine kiras li xwe kirine kiras kirasê eşîra li xwe kirine gelabîkê li xwe kirine û bi navê artêşa eşaira şerê me dikin. Ji bo em nebêjin nîzame şer dike, eşairên şer dikin. Ev derewa we derket ortê. Tebî bi destekdayîna dewleta Tirk ev tê kirin. Dewleta Tirkî dixwaze şerekî di orta Kurd û Ereba de derxe. Yani rastî ew e. Ji bo ku şerekî di orta Kurda û Ereba de derxin, ketine nav hewldanê pir mezin. Feqet ev êrîş ser neket. Wek hûn zanin. Şer ne ser neket. Rabî dest bi êrîşê dinê kir. Ev êrîşê teyarayê ku li ser merkezên aborî, li ser li ser cihên aborî û cihên avê, cihê kehrebê kirin. Ev êrîş êrîşekî ji ji êrîşê dîtir başqetir bû. Yani ne wek êrîşê dîtir bû. Çunkî tu yani jiyana milet hedef girt. Jiyana gel hedef girt. Yani gel hedef girtin taybet. Gava tu jiyana civakekî hedef digire, wê çaxê tu qetlama tînî serê wê civakê. Yani kehreba wê qut bike, ava wê qut bike. Çi ye? Yani mazota wî qut bike, her tiştê wî yê jiyanê qut bike. Ji bo ku tu wa bihecirêne, texîra demografî tu di mantiqê tevayî de bide çêkirin. Lê belê miletê me jî li hember vê seknê wa berxwedana ku kirin li çar parçê Kurdistanê û di Ewropa de û di hundirê Bakur û Rojhilatê Sûrî de Ev êrîşe li hember sekinîn, berxwedanekî mezin li hember kirin, gotin em qebîl nakin hûn hebûna me hedef bigirin. Mayîna yanî wek wekî çand, wekî ziman, wekî kurd qîma me nayê hûn hedef bigirin. Ne tenê ew jî gelê ereb jî mewqifê xwe dan nîşandan, got qîma me nayê hûn hûn qirkirinê li ser Bakur û Rojhilatê Sûrî bide meşandin. 5 milyon însan feydê ji van tişta digirin, hûn sûcê şer dikin, qîma me nayê û em li hember setkinin û em mewqifê xwe ji bo rê li gel rêvebiriya xwe ser gel qasadê em mewqifê xwe didin belîkirin. Ev seknek e, seknekî gel e. Taybet ew şehadet vê dawiyê çêbûyî. Hûn zanin. Belê. 29 teqrîben 29 Hevalê xwedî tecrîbe bûn. Li hember madên hişbir tekoşîn dikirin. Esasen hedefgirtina wan jî ji bo ku madên hişbir di Bakur û Rojhilatê Sûrî de belav bibin, Sûrî de belav bibin. Ji ber ku bi sada însan ewa girtine, tacirên tacirên madên hişbir bûn. Va kesê ku niha perwerde dîtin ewa ew kese girtin. Ji bo ku madên hişbir nêv civakê de belav nebe. Ji ber ku madên hişbir tunekirina civakê ye. Esasen eger tu bîne hesabê madên hişbir Belê. Ew jî irhaba DAIŞ ye, wek irhaba DAIŞ ye. Ji ber ku civakê tunden ji hev têxe. Di aliyê ruhî de, di aliyê fikrî de, di aliyê exlaqî de, di her milî de civakê ji hev do têxe. Ve ji bo vê şehadeta wa hevala xosarekî mezin bo ji bo me. Ji bo li hember madên hişbir tekoşînê bike, tecrîbe girtibûn. Dixwestin perwerde bibînin, dîsa karê xwe dewam bikin. Feqet dewleta Tirkî ew hedef girtin. Tebî xudanderketina gel ji bo va şehîda xudanderketinekî pir bi hêz bû. Gel rabîn serhildanê, meş kirin, bi hezara kes bo Em li pê xeta şehîdê xwe ne. Em li gel şehîdê xwe ne. Û hûn çi qas êrîş bike êrîş bikin em dev ji axa xwe bernaden. Em îrada xwe em ê biparêzin. Em ê tiştê ku me di şoreşê de qezenc kirî em ê biparêzin. Me bi hezarê şehîda ji bo vê ji bo va destkeftiya me daye em ê va biparêzin. Ve vekirî mewqifê gel ev bû. Belê. Bi rastî jî mewqifekî ku merov kare nav lê bike mewqifekî bi rûmet bû. Belê. Birêz Koçer ji xwe ji xwe di dema di pirsên parastinê de jî em ê careke din werin li ser vê yekê û bi we re jî nîqaş bikin lê niha ez dixwazim balê bikişînim li ser vê yekê niha weke rêveberiya xweser Her sal hûn plansaziyên xwe yên budçeyekê diyar dikin ji bo xizmetên ji civakê re pêk bînin û budçeyek tê diyarkirin. Lê ev êrîşên qirker yên dagirkeriya dewleta Tirk weke we jî anî ziman û di nava rojên derbasbûyî de saziyên peywendîdar daneyên destpêkê jî parve kirin, jimareke pir zêde ziyaneke pir zêde pêk hatiye ma bije 80% yên çavkaniyên sereke yên pêdiviyên jiyaniyên rojane yên welatiyan hatine têkbirin û ziyan dîtine. Di vê çarçoveyê de gelo rêveberiya xwe ser wê çi bike? Em bijîn budçeya ku berê ji bo plansaziyên cuda derxistî wê bûya dewam bike yan ji em bijîn ew budçeyê were rawestandin vê carê ji bo cihên din were bikaranîn. Niha destpêka salê de budçeye ji bo heme kantona, ji bo heme îdarên heft îdare hene. Ji bo heme îdara budçekî belî bû. Ku plansaziyê me em xizmeta civakê bikin. Aliyê tenduristiyê de, aliyê xizmeta şehredariyê de, aliyê rêka de, aliyê avê de, aliyê kehrebê de. Temamen ji bo va meşrûa, ji bo va proja budçe. Salana da girêdayî heme îdare budçeya we girêdayî wan e. Ev îro jî civîna Meclisa Am, Meclisa Giştî bû ya Bakur Rojhilatê Sûriyê. Ser vê nuqtê hat nîqaşkirin. Her rêvebirîkî te dît meclisê we yê qanûnsaz heye. Ewa li ser budçeya we erê kiriye, ewa jî nê xwe da nîqaş kiriye wek Cizîrê, wek Kobanê. Wek derê ku êrîş li ser hate kirin, dixwazin bîça xwe biqulibêne olxanstê yanî tara. Tiştekî pêwîstê yê ku ev êrîş ser hatin kirin ku em bikaribin va tişta biselihênin, serrast bikin. Niha dest pê kirine. Zaten em di merhelekî merhelekî olxanistî tara dane. Ev rastiyek e. Yani ev êrîşê li ser me tê çêkirin wê ne divê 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 çerçevê de bimîne wê ji divê noqtê de bimîne wê êrîşê dewam bikene. Belî me di aliyê dîtir de ye. Yani di aliyê xizmeta ev êrîşê ku li ser kehrebê, li ser avê, li ser wekî dinê hatî kirin, wê biqulibêne li ser wê û çerçev yani çawan bêjin xebat û tekoşîneke li ser wê esasî tê kirin û em dixwazin zaten tiştê ku xisar boyîn xisarê madî pir çêbûn. Xisarê madî teqrîben heta niha me hesab kir ku 150 milyon dolar tenê xisara va tiştê ku lê xistine sedê 80 ew ew binesazî xira kirine. Yê em mecbûr in bi gelê xwe re, bi arkariya gelê xwe û bi arkariya rêvebiriyê em bikarin va tişta çê bikin û em em dîsa bêxin nêv xizmetê de. Belê. Birêz Hesen em êdî dixwazim hinekê em derbasî qonaxa din jî bibin. Ji ber ku niha dema ku em temaşe dikin bi van êrişên qirker yên dagirkeriya dewleta Tirk yên li ser herêmê re dirûtiyeke zêde jî di qada navnetewî û welatên rojavayê de jî derketiye. Em bêjin weke erêkirinek ji bo êrişên dagirkeriya dewleta Tirkiyeyê hatiye. Her çiqasî bi gotin nebe jî lê di bêdengiya xwe de Helwesteke bi vî awayî ya van welatên rojavayî û welatên weke garantor yên li herêmê jî derketiye pêş û tê xuyakirin dewleta Tirkiyeyê jî bi hêza ku ji van girtiye vê carê ji sûcê şer bide aliyekê hema dibêje bajarê ku heyî ango navendên sereke yên ku pêdivîstiya sereke jiyanî em ê tine bikin. Pirsa ku ez dixwazim ji we bikim her di vê çarçoveyê de niha Ev kesên ku xwe qaşo deyndarê şervanên gelê Kurd didîtin, deyndarê şervanên YPG, YPJ didîtin digotin we em ji teroreke cîhanê xelas kirin, li hemberî vê rewşê bêdeng dimînin, hûn vê dirûtiyê bi çi ve girê didin û ça şîrove dikin? Na ev ev hêzane tim û dayim dirûtî li hember me kirin. Piştî me DAIŞ tasfiye kir, ketinê bi hewldanê ku dirûtiyê li hember me bikin. Dewleta Tirkî êrîşî me dike ew jî ji xwe re lê meyze dikin. Yani tu yê me tu hêviyê me nîne di wa de. Û em hêviyê xwe jî wava girê nadin. Me ev şoreşe bi hêza gel aniye û em ê bi hêza gel jî bibin. Feqet bila îhtîramê ji qanûnê xwe re bigirin. Hermetê em wa dawet dike ku hermetê ji qanûnê xwe re bigirin. Zagonê xwe re bigirin. Ma çêkiriye. Û yek tê xencerê li piştê re lê dixe. Ew ew li Dêrezorê de şerê DAIŞ'ê dike. û piştê de dewleta Tirkî lê dixe. Çend çend insanê me yê ku li hember DAIŞ'ê şer kir şehîd xistine. Dewleta Tirkî. Duhî bo Jiyan Efrîn berpirsyara YATê ya li dijî terorê şehîd xist. Yani bi deha insanên me yê eskerî şehîd xistin û ji xwe re lê meyze dikin. Ya ev isbat e ku dirûtîkî pir mezin berjewendî serê her tiştî ye. Berjewendî aborî û civakî aborî û siyasî serê her tiştî ye. Û şerê DAIŞ'ê û ez vê jî bibêjim em wek rêvebiriya xweser wek hêzê Sûriyê Demokratîk xeteriya DAIŞ'ê neçûye yanî. Ev rastiyek e. Pekî kî ye hesabê vê bide? Dewleta Tirkî lê dixe manewiyatê dide DAIŞ'ê. Moralê dide DAIŞ'ê. Ev rastiyek e û her kes vê dizane û bi deha zindan dest me de hene, bi hezara DAIŞ'î tê de hene. Heger ev êrîş wisa dewam bike, ew jî serhildanê bikin, DAIŞ jî muzahara yanî çawan bijî serê xwe rakin wê dinyayê bikeve xeteriyê. Ev mesuliyeta rêveberiya xweser nînin yani. Em ji vekirî ji alemê re dibêjin yani. Em vekirî ji Ewropa re dibêjin. Em vekirî ji tealifê re dibêjin. Ku heger wisa dewam bike ev êrîş bi vî rengî dewam bike zindanê DAIŞ'ê de sibê esyan çêbû DAIŞ felitî çû belav bû êdî tê serî de nîga şerê DAIŞ'ê bike. Çênabe. Mewqifê xwe gere zelal deynin ortê. Ji ber ser întîqama xwe ji me digire. Dibêje we çira DAIŞ tasfiye kiriye. DAIŞ dest min dabû. Arajekî dest min dabû, wesîlekî dest min dabû we çira tasfiye kiriye. Ma ev herkes zane. Tim û daîm Kobanê tehdîd dike. Sebebê çi Kobanê tehdîd dike? Ji ber ku Kobanê de DAIŞ têk çû. Çira Dêrezorê tehdîd dike? Ji ber ku di Baxozê de dawiya DAIŞ'ê hat kirin. Dixwaze întîqamê bigire. Dewleta Tirkî dixwaze întîqamê bigire û elaqatê û gelek berpirsyarê DAIŞ'ê re. Meyzekê Ebû Bekir el-Bexdadî li kû dêrê hat kuştin? Li Idlibê hat kuştin. Berpirsyarê piştî Ebu Bekir el-Bexdadî dîsa di Idlibê de hat kuştin. Berpirsyarê piştî wî hat hat hilbijartin kî bû? Ew jî eyne di Idlibê de hat kuştin. Hemû têk de du kîlometr nêzîkî dewleta Tirkî ne. Peki ev alem nizaniye. Çira alem çavê xwe digire? Sibê DAIŞ bifelite û insaniyetê bixe xeteriyê kî ye hesabê vê bide? Hînê pişt re bêje dewleta Tirkî kiriye, em ji we re niha za dibêjin. Heger dewleta Tirkî va êrîşê xwe dewam bike, ne dûr e DAIŞ zindî bibe ji nû de derkeve ortê. Em vê vekirî ji alemê re dibêjin. Bila sibê nebêjin çira ev tişte çêbû. Em vekirî dibêjin. Ji ber ku xelayê we xwe vejîn dike. Heta di şerê şerê Dêrezorê de wextê ev mesela Dêrezorê derket gelek xelayê DAIŞ'ê şerê me dikir. Şerê Hêzê Sûriyê Demokratî dikir. Peki kî yê vê hesabê vê bide? Yani nêzîkbînên pir şaş hene. Dewletên navnetewî gereke dev ji dirûtiya xwe berdin. Hinekî cidî li ser va mesela bisekinin. Sîna li ber çavê her kesî ye. Sîna heger hêzê Sûriyê Demokratî tehekum ser nekiriye, wê niha DAIŞ li Sûrî û Iraqê dîsa belav bibiye. Ev rastiyek e. Wê insan şer jê bikiriyan. Kînekî mezin wê insan şer jê bike. Heta hinek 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 quwetên eskerî Qesadê hebûn yê erka xwe parastinê di hundirê zindana Sîna de hebû şer jê kirin yani. Xeterîkî pir mezin e. Ana bar tê ji me re. Manewiyat dayê DAIŞ'ê. DAIŞ'ê gotiye heta Erdogan hebe hêviya me heye em ji va zindana derkeve em dîsa DAIŞ'ê zindî bikin. Ji bo wê yekê bila dev ji vê dirûtiya xwe berdin. Bila mewqifê xwe zelal deynin ortê. Mewqifê va hêza ne mewqifekî rast e. Yani çawa dirûtiyê dike. Yani li hember hêzê Sûriyê Demokratî bi hezara şehîd me dan. Yani teqrîben gaştiye gaştiye 15 20 hezar şehîd me dan, bi hezara birîndar me dan. Me insaniyet ji vê ji vê xeterbîna irhabê parast. Îro jî tên şerê me dikin û her kes xwe re lê meyze dike. Hêzê demokratîk de jî gereke mewqif bê nîşandan. Gelên Ewropa, gelên cîhanê gereke Hêzê siyasî heme derkevin meşa bi gelê Kurd re di Ewropa de ku li dijî va dijî va êrîşa gereke bisekinin tevî. Eger nesekinin sibê xeterî li gel wan e. Hezara DAIŞ'î di zindana de ne. Xelayê DAIŞ'ê zindî dibin niha. Ve ev rastiye gereke her kes bizanibe dev ji vê durûtiya xwe berden mewqifê xwe zelal deynin ortê. Ji dewleta Tirkî re bibêje bes e. Heta tu demê bide DAIŞ'ê DAIŞ tasfiye nabe. Yani gereke vekirî ji dewleta Tirkî re bibêjin. Ve ji bo yekê va dewleta gereke mewqifê xwe gorî qanûnê xwe li ser bisekin. Belê. Ji xwe weke we jî gotî beriya niha jî Hevserokê Koma Civakên Kurdistanê KCK'ê Birêz Cemîl Bayik jî li ser vê yekê heta nivîsek bilav kiribû û gotibû heta ku Erdogan hebe wê DAIŞ zindî be. Ev gotinên we ji hema wê yekê piştrast dikin jî heman fikirê derdixe pêş ku çawa dewleta Tirk û bi rêveberiya Erdogan vê piştevaniya ji bo DAIŞ'ê zêde dike. Niha Birêz Koçer we di destpêkê de jî anî ziman hêza we ya sereke civake li Bakur Rojhilatê Sûriyeyê jî Heta niha bi riya civakê we kariye em bijîn destkeftiyên heyî bi dest xistine biparêzin, li aliyeke din rêveberiyeke herêmeke aram bidin avakirin. Tişta ku em bijîn piştî van êrişan qewimî hûn helwesta civakê ya li Bakur Rojhilatê Sûrî bi taybet li dijî van êrişan ça şîrove dikin? Niha helwesta gel ya vê demê dawiyê rastî jî helwestekî cî dabû. Gelê me hemû kesî xwe bi hevgirtî, bi hevdû re hereket kir û li hember va êrîşa meş kirin, dengê xwe bilind kirin ji alemê re. Ino em di bin xeteriya îbadetê de ne, qîma me nayê ku dewleta Tirkiyê êrîşê merkezê me bike, cihê me yê aborî bike. Em ê li hember bisekinin. Heta bê xwestin em ê dir'ê yanî dir'ê mirova bidin çêkirine ku biçin wa merkeza biparêzin. Yanî mertalên zindî. Mertalê zindî di va merkeza gereke bê parastin. Bên parastin. Merkezê jiyanê ne. Av, kehrebe, tiştê wisa merkezê jiyanê ne. Eger tu va tişta li ser civakekê qut bike sûcê şer in navnetewî de ji ber ku qirkirin e yanî. Tu wê civakê jiyana wê hemiyê dikuje û tu tehcîr dike ji axa wê û ev va jî sûcê şer e. Seknê miletê me li hember vê rastî jî seknekî bi rûmet bû. Yanî him xwedan derketina şehîda. Him jî li hember va êrîşa li ber xwe da berxwedan kirin. Seknê gel rastî jî bi rûmet bû. Mero kare seknê gel wisa şîrove bike. Belê. Û hêza me esasî me destpêka şoreşa Rojava kir hûn zanin tiştekî me tune bû. Yani çawa em bijin hêza me wekî wekî madî ew nebû. Mîrasekî me yê berxwedanê hebû. Hûn zanin 50 sal Li ser wa tecriba me tekoşîna xwe dewam kir, imkanê me destpêkê nebû. Yani me bi hêza civakê ev şoreşa anî vê derecê. Piştî ku şerê DAIŞ'ê çêbû, ev rastî bû yani. Şerê DAIŞ'ê wextê çêbû, wê çaxê tehalûfa duwelî nîga tehalûf çêkir. Ama berî hingê yani du sala sê sala me şer kir Cebhet Nasra ra ev hêzên çete ra me şer kir, me tekoşîn kir yani. Bi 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 sîlahê xwe, bi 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 imkanê xwe yê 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 pir pir sivik yani. Me karî vê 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 tekoşînê bike. Bi hêza civaka xwe me aniye vê derecê. Bila kes nebêje me alîkarî pê re pê re kiriye lama em gihaştine vê merheleyê. Bi hêza civakê destpêka şoreşa Rojava me bi hêza civakê bawer kiriye û em niha jî ji hêza civakê bawer dike. Hêza civakê hebe kare ekber diktator deyne erdê. Meyzekin Trump serokê Amerîka bû. Kê Trump da erdê? Civaka Amerîka. Ji bo vê yekê em vê rastiyê bibînin. Heta civaka Amerîkî digot te çira sirê kaniyê teslîmî Tirka kiriye? Belê. Belkî di wir de wenda kir Trump. Ji bo vê yekê yanî civak heger yekbûyî bi, civaka rêxistinkirî civaka şerker e. Civakekî ne rêxistinkirî nikare şer bike, nikare parastinê bike. Heger îro em parastinê dike di Bakur û Rojhilatê Sûrî de, heger îro hêza me ya parastinê heye ji ber ku em civakekî rêxistinkirî ne. Ha, rêxistina me zeîf e. Em xurt bikin, em bi hêz bikin, em ê dehqat şerê xwe xurttir bikin li hember dewleta Tirkî. Parastina xwe em ê xurttir bikin. Ji ber ku civakekî ne rêxistinkirî be, nikare parastinê bike. Civaka rêxistinkirî encex bikaribe parastinekî cidî bike. Nexwe wekî dinê tu nikare parastinê bike. Tu tu nikare parastina xwe bêxi bêxi destê hinê hêzê dîtir. Ana gelê me gere vê vê rastiyê bizanibe. Em parastina xwe nikare bêxin destê hêzê navnetewî. Em bêxin destê hêzê navnetewî dê me keç ku tu ceger bavê ber pisîkê. Belê. Mero ceger bavê ber pisîkê pisîkê çi ceger bikê? Cergê wê bixwe xilas bikê yani. Ji bo yekê lazim e gelê me vê bizanibe. Em hêza xwe ya parastinê, parastina xwe nayxin destê kesî. Em bi hêza xwe bawer bin. Bi rêxistina xwe bawer bin. Rêvebiriya xwe bawer bin. Ha. Kêm û kurtiyê rêvebiriyê hene, gel kare rexne bike. Gere bê serrastkirin. Rêvebirê me jî gere gorî wê xwe xwe rêxistin bike. Wek berê nabe. Rêvebirê me yê xweser, rêvebiriyê me heme gere gorî rewşa şer eyar bikin yani. Nabe em wek berê nêzîk bibin. Rexnê gel ser rêvebiriyê hebin em li berçav nekin. Em ê li berçav bikin û em ê serrast bikin. Kesê ku vê mesuliyeta parastinê gel, parastina xizmeta gel bavê ser milê xwe ew kare rêvebiriyê bike, ew kare civakê bi rêxistin bike. Civak gereke parastina xwe nêxe destê kesî. Hêza wê ya cewherî, quwetê wê yê cewherî encex bikaribe xwe li hemberî va tişta biparêze. Meseleyê parastinê ne sîlah tiniye. Na em cana şaş fehm dikin. Sanki tu sîlahê bide milê xwe te xwe parastiye. Bi hezara quwetê te hebin. Çiqas quwetê te yê yê sîlah hebin, çek hebin destê te de heger tu aliyê çandî de xwe neparêze, aliyê yekitî de xwe neparêze, aliyê netewî de xwe neparêze, aliyê siyasî de xwe neparêze, tu nikare parastina xwe bikî. Ana Kurd. Hebûna Kurda hedef tê girtin. Wicûd, wicûda Kurda hedef tê girtin. Ma derveyê wê tiştek dinê heye. Wicûda Kurda gava hedef tê girtin gereke Kurd yekitiya netewî esas bigire. Ruhê netewî gereke we da hebe. Di Ewropa da, di parçeyê Kurdistanê yê dîtir da, di partiyê Kurda, partiyê siyasî gere mewqifê xwe bidin berî kirin. A, fikir çiqas ne wek hevdû jî bi, bila ne wek hevdû be. Ema xeta sor heye. Xeta sor çi ye? Zimanê Kurdan e. Çanda Kurdan e. Welatparêziya Kurdan e yani. Hinek partî hene di bin navê fikrê min ne wek yê we ye, pîsitiyê dike, xiyanetê dikin yani. Diçi bi arkariya dijmin dike dibêje tu qencike tu li Kurdan dixi yani. Ya ve ne rast e yani. Mewqifê netewî gereke bê nîşandan. Miletê me gereke li derdora hevdu kom bibe, li derdora rêvebiriya xwe kom bibe, derdora hêzê Sûriyê Demokratîk kom bibe, derdora serokatiya xwe kom bibe, heta ku bikaribe li ber xwe bide. Mesela îro hêza hêza gel kare her tiştî bike. Eger hêza gel rêxistinkirî bi tabi. Hêz heye ama hêz belave ye. Eger yekitiya wa xurt bi, tanzîm hebe, rêxistin hebe, partiyê siyasî bi rêxistin bikin, rêveberiya xweser, komîn û meclis û hêzê cewherî pêş bêxe, ê wela kes nikare Kurda, kes nikare Bakur û Rojhilatê Sûriyê. Û ya muhimtir ew e, îtîfaqa Kurd û Ereb e. Civaka me ya Ereb mewqifê wî yê vê dawiyê rastî jî mewqifekî bi rûmet bû. Yani li Minbic, Reqa, Tebqa, Dêrezor, rixmê ku rewşa Dêrezorê çiqas êrîş ser Dêrezorê hebûn, ema mewqifê Dêrezorê li hemberî va êrîşa belî bû, xuya bû. Gelên Ereb jî êdî li dijî va êrîşa xwedî mewqif in, xwedî xwedî sekn in. Belê. Kurd û Ereb gel. Belê. Birêz Koçer. Belê birêz Koçer ez Birêz Koçer her têkildarî vê yekê jî ez dixwazim vê pirsê ji we bikim. Niha we girîngiyeke zêde ango bal bawekî sereke kişand li ser rêkxistinbûna di nava civakê de. Dema ku em temaşe dikin di êrişên beriya niha de yên li Serê Kaniyê yên li Efrînê yên li herêmên din yên Bakur Rojhilatê Sûrî dema pêk dihatin destpêkê tirs didan avakirin dihiştin ku gel bidin koçberkirin lê hem êrişa cotmeha mijdara 2022 û hem jî êrişa dawiyê de tê xuyakirin ku li dijî vê van êrişên qirker êdî gel şiyar bûye li biryarên xwe yên rêveberiyê tev digere, hêzên ewlekariyê tev digere. Gelo dibe ku ji ber van tirsên sereke yên desthilatdariya rejîma Tirkiyeyê be ku illa dixwaze civakê jî bide pêşê xwe û komkujiyan pêk bîne? Yani esasen hedef hedefa dewleta Tirkiye ew e yani komkujiya li ser Kurda bide meşandin ev rastiyek e. Yê me jî wekî rêvebirî, wekî Hêzê Sûriyê Demokratîk, wek MSD, wekî rêxistinê me giştî em ketine ferqa vê lazim e em baş xwe rêxistin bikin. Hêza xwe ya cewherî baş rêxistin bikin. Îtîfaqa Kurd û Ereb baş çêbikin û em hêza xwe baş rêxistin bikin, wela em ê li ber xwe bidene. Em civakekî berxwedêr in yanî. Ev e 50 sal e em li ber xwe didin. Ne îro tecribê me yê netewî çêbûne, tecribê me yê siyasî çêbûne, tecribê me yê eskerî çêbûne, tecribê me yê zanebînê çêbûne. Kurd ne Kurdê berî ye. Yanî bila kes xwe nexapênî yanî. Va hêzên navnetewî jî gerekê wek berê nêzîkî Kurdan nebî yanî. Bi ew jî çi dikin? Bije ev Kurde baş e, ev Kurdê dî ne baş e. Kurdê baş û ne baş hene. Kurdê baş baş e, yê xirab xirab e yanî. Yê xirab nabi demokratîk bibi yanî. Yê xirab wê xulamtiya va hêza bike yanî. Û yê azadîxwaz jî, yê sekinê we azadîxwaz jî ê bibi terorîst û irhabî li gel va hêzê navnetewî. Ev ne rast e yanî. Meroj Kurdê kole bitirse. Wê azadiya di baş Belê ez bawerim di di peywendiya li gel heval Hesen Koçer de pirsgirêkên teknîkî derdikevin ji ber vê yekê caran deng qut qut dibe û birêz Hesen Koçer jî me bi taybetî xwest têkildarî vê yekê têkildarî êdî aliyê rêkxistin bûn û aliyekê din dema ku mirov temaşe dike helwesta şiyarbûna gel ya li hemberî êrişên qirkeriyên dagirkeriya dewleta Tirkiyê di çi astê de ye. Me xwestim di vê çarçovê de jî hinekî wisa weke hem weke rêveberiya xweser agahiyan jî werbigirin ger ku peywendiya me dewam bike em Ez belê ez bawerim ku peywendiya me ya li gel birêz Hesen Koçer ku qut bûye heta ku peywendî tê amadekirin ez hewl bidim çend agahiyên têkildarî vê mijarê ji bi webînerên hêja re parve bikim ku ji xwe di nava demên dawiyê de êrişên qirkeriyên dagirkeriya dewleta Tirkiyê ji yên beriya xwe jî di gelek aliyan de bi rengeke cuda dihatin kirin li aliyekê bêdengiyeke di qada navnetewî de Li hemberî van sûcên eşkere yên li berbiçav yên dewleta Tirkiyê ku sûcê mirovahiyê dikir pêk hatin û li aliyeke din helwesteke ku weke birêz Koçer jî bal kişand li ser helwesteke biromet ya welatiyên Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê ya li hemberî van êrîşan hebû di çarçoveya parastin û di çarçoveya rêkxistinbûnê de birêz Hesen Koçer jî îşaret bi wê yekê kir ku gelê rêkxistinbûyî dikare çawa li hemberî hêzeke ku ango qaş û yek xwe bi hêz dide nîşandan bal kişand li ser vê yekê û mînaka serokê Dewletên Yekbûyî Amerîkayê Donald Trump yê ku bi twîtekê çawa wezîrên karên derve, wezîrên hundirîn ango em jin fermandariya artêşê dida guhertin lê Di hilbijartinê de gel çawa karî peyameke eşkere nîşa vê desthilatdariyê jî bide pêkanîn. Pirsên me yên din jî têkildarê hem aliyê rêkxistinbûnê, aliyê parastinê jinha û pê de divê çi were kirin jî me dixwest em ji birêz Hesen Koçer bikin. Lê ez bawerim peywendiya me ya li gel birêz Koçer qut bûye. Ji bo vê yekê jî em. Spasiya Hesen Koçer dikin ku cîgirê Hevserokatiya Rêveberiya Xweser ya Bakur û Rojhilatê Sûriyê bi me re amade bûn. Li gorî derfetê heyî me hewl da têkildarî pirsên sereke yên ku divê hatiban kirin ango em bêjin di serê her kesê de me hewl da ku em ji birêz Hesen Koçer bikin. Belê bînerên hêja em bi vê awayî digihêjin dawiya bernameya xwe ya taybet her çiqasî qutbûn di nava bernameyê de çêbû jî lê bi awayekê berfirehî me xwest em pirsên di serê we de pirsên ku di aliyê rêveberiya xweser piştî van êrîşên qirker wê ji niha û pê de plansaziyeke bi çi awayî bike girîngiya aliyê rêkxistinbûna civaka li dijî van êrîşan çi ye me hewl da em ji birêz Hesen Koçer bikin. Bi vî awayî em digihêjin dawiya bernameya xwe ya taybet û dibêjin Heta careke din werin pêşiya we bimînin di nava xêr û xweşiyê de her şad û bextewar bin.